Dem baş xwendekarên hêja û delal. Îro em bi beramberî we ne di branşa erdnîgariyê de di pirtûka amadeyî di do. Rûpela hûn dikarin pirtûka xwe ji bo me re berdewam bikin. Dikarin pirtûka xwe di rûpela 101an vekin. Beşa sêyem waneya a şeşa ji xwe jî bi sernivîs geşt û aboriyê ye. Îro em ê di waneya xwe de ji xwe geşt weke girîngiya wêna, bandoreya wêna, em bêjin beşê wêna çi bandorê lê geştyaran dike ji bo ku ev geştyar herin welatekî ji bo geştiya xwe bikin û hem jî em bi dawiyê di encamê û hem bandora wê ya bi hemû di qadan de. Wek em dizanin ji xwe geşt di aliyê pêşesaziyê de bandora wê ya a aborî di aliyê civakî û çandî de gelekî heye. Ji xwe em dizanin şêwayê jiyanî ê çande ê ê miletan her yek çandeke cuda cuda heye. Kes hene dixwazin ku vê çanda nû ji vê şêwayê jiyanî nas bikin. Bi vî mebestî dirin welatên din û hev ev jî dibe sedema naskirina welatan ji hev naskirina welatan. Ji xwe ji aliyê din de jî geşte geşt qadê di aboriyê yên qadên aboriyê yên cuda cuda bi hevdu girê de. Ji xwe weke ku geşt nakeve beşa ya a em bêjin mezaxtinê bi awayekî rasterast ji dahatûyên yên nehadîtî tê hesibandin. Ji ber ku gava geştyareke dir welatekî ji bo pêwîstiyê xwe yê xwarinê, ê razanê, ê vexwarinê cuda cuda bi diravên xwe vana pêk tîne. Ji xwe ev jî weke alîkî xwezayî dikeve pereya, dibe pere û dikeve em bêjin budceya yê welatiyan. Lê nakeve budceya giştî ya welatan. Ji bo weke em bêjin pêdiviyên geştê çi ne yan jî çi sedem hene ku ev geştyar di wî welatî de çi sedem hene ku yek geştyareke ya keseke her welatekî din çi sedemên vê em bêjin geştyariyê hene. Ji xwe evana cûr be cûr in hem ji aliyê wê xwezayê hene hem ji aliyê wê na em bêjin ji awê ê mirovî hene ji awirê cuda cuda hene. Sereke ya vê na ji xwe a xwezayê ew jî xweşikbûn û bedewbûna wî welatî ye. Em dizanin ku gelek geştyar di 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 zivistanan de yan di havînan de ji welatê xwe dirin welatin din di havînan de dirin dixwazin dirin cihên sar. Hem jî hinek hene di havînan de dixwazin dirin hem dirin hênik û zozanan. Ji bo lo bedewbûn ji aliyê çiyayan, ji aliyê çeman de, ji aliyê daristanan de geştyaran dikiştîne balî xwe de. Hem jî ji aliyê em bêjin ji aliyê dîrokî de, ji aliyê civakî de bandor dike. Em zanin şûnwar, dîrok gelek hene, geştyar dixwazin, kesin hene dixwazin herin welatê din dîroka wan nas bikin, şûnwarê wan heye, civaka wa, şêwayê jiyanê çawa ye a civakî, dixwazin çanda wan nas bikin. Ev jî dibe sedem ku gelek kes herin welatên din û geştiyê, geştyariyê bikin. Hem jî di aliyê kar de gelek hene ji welatekî dirin welatekî ji bo kar. Yanî kar dikin ji bo kar em bêjin dirin welatna ji bo kar bi dest xin derfetê kar li welatna ji ber em bêjin pîşesazî li we re heye em bêjin raje yan jî xizmet tê heye vî awayî dirin kar dikin welatên din. Hem jî ji bo em bêjin mihrecan û festîvalên ku çê dibin jî bandor dike. Hem jî em bêjin ê festîvalên çandî bin hem ê em bêjin ê werzî bin hem jî em bêjin ê heta werzîşî bin jî gelek geştyar dirin van mihrecanan amade dibin ji welatekî dirin welatekî ji bo van mihrecanan kêfxweşiya xwe ji bo vî awayî nas bikin. Hem jî ji bo bêhnvedanê û ji bo şahiyan jî gelek hene dirin ji bo bêhnvedanê jî sedemeke bandorê lê dike. Ji bo tenduristiyê gelek hene ji bo wek di dermankirina tenduristiya xwe dirin welatên din. Em dizanin ku em meseln avên kanî hene, avên kibrîtî hene. Yani ev avê hanê bandora wayê li tenduristiya heye gelek hene dirin welatê din ji bo vê ji bo vê avê ji bo xwe Em bêjin nexweşiyê way ê, em bêjin ê çerm hene ê wekî di hene dirin dikevin vê avê de. Em bêjin wekî mînak Serêkaniyê jî avek ji va ava ye li Rojavayê Kurdistanê heye. Em bêjin di awayê ji xwe di awayê olî de jî ew dikevin şûna warê dîrokî de. Hin perestgeh em bêjin ê olî hene, kesek hene ji welatê din dixwazin serdana van bikin û dîroka wê jî nas bikin. Xwendekarên hêja em îcarê ev Ev geşte çi bandor dike? Geştyar yan geşte bi xwe weke em bêjin pîşesaziyek. yan bêjî çalakiyek ji çalakiyên yên aborî yên civakî çi bandor dike. Ji xwe gelek awê bandorê hene yê yê geştê. Ji xwe di awê bandora wê ne aborî heye, li wî welatê aborî bandor dike. Ji xwe bandor li awayê ramyarî dike, hem jî bandora wê a civakî heye, hem jî bandora wê ya derdor û jîngehê de an jî ekolojîk heye. Ji xwe a piştesazî a herî bi bandor di cîhanê de ji xwe geşte ye. Xwe geşte di bandora wê ya aborî, civakî, çandî berbiçav e. Anaka ji xwe di pêşketina geşteyê de aboriya wî miletî jî pêş dikeve. Ji ber ev geşte geştyaran tîne aboriya pêş dikeve. Aboriya milet gava pêş dikeve jî hem jî bandor dike ku ew aboriya hanê bandor li geştiyê dike ji bo geşteyê jî pêş keve. Ango ew miletê ew miletê ku gi aboriya wê ne bi geşteyê poçeya wê çêdibe, dahatûya wê çêdiye geşteyê geştyarek tên wir dipir dibe. Ew civak jî wa pere disa dixe çi de? Dixe pêwîstiyê û pêdiviyên geşteyê bêtir pêş dixe û her her wilo geşte pir dibe. Hem jî her du jî xwe hevdû pêşkêşî hev dikin, hevdû pêş dixin. Jixwe weke em serjimêrna bêjin yanî ça em bêjin bandoriya geştiyê di walê aborî de bi jimaran em em ber bi çav bikin. Jixwe digê asta 200 milyon geştê kar ji derfeta kar ji gelek welata 200 milyon kesî re dîtiye. 8% Budceya welatekî ji geştê bi dest dikeve. Ji xwe weke em bêjin rawêjgeha a a cîhanê diyar kiriye ku di 2010 de kesê ku di geştê de kar dikin giyaye ê kar werdê 250 milyon kes. Ji xwe ev jî zêdetir e ji a em bêjin ji a salên berî wî. Di sala 2004 de Sala 2004 an de tevgera geştê bilind bûye û gehiştiye 763 milyon geştyar. Ev jî zêdetirî 11% ji a berî xwe, ji sala berî xwe. Ji sala 2004 an de geştyar zêdetir bûne bi rêjeya 11% jê bêtir. Ji xwe evana bêtir li ku bêtir bi bandor e? Em bêjin li welatiyên weke Asyayê 28% zêdetir bûye, ji Rojhilata Navîn 18% zêdetir bûye û ji xwe di 2000 û li gorî rêxistina geştî ya ya geştê 2020 de wê geştyar jimara bigê milyar û nîvek geştyar li cîhanê. Ev jimar jî ji xwe di piraniya wêna li Ewropayê 717 geştyar, li Rojhilata Asyayê 397 geştyar û li Amerîkayê 282 û yê dijî ê gimane ew jî jimara hanê dikeve Efrîqayê de. Ji xwe ev jî em karin weke xişteke ya a bêtir em bêjin welatiyên ku tê de gelek geştyarî heye û çi qêsî pere yan jî çi qêsî diraviya wêna bi dest dikeve. Em bêjin weke Fransayê 76 geştyar budceya gidistîne diravên ku dikeve wêna de 47 milyon dolar e. Îspanyayê 52 milyon geştyar budceya wana digihê 56 milyon dolar û her wekî din welatiyên din yê Ewropayê. Evaya weke bandora aborî bû li welatan ji bo weke bandora wê ya ramyarî ji xwe em dizanin ku di cîhanê de têkiliyan mirovahiyê gelekî giring e. Yanî geşte têkiliyeke aştiyane pêk tîne. Ji xwe em dizanin di riya geşteyê re hin welatî, hin kes ji welatekê dirin welatekî. Ev girêdana han ew kesê hanê êk dirin welatekî din hem danûstendin, hem jî ji wa çanda han naskirin, hem jî hezkirin, hem jî ji hev fêmkirin. Her du welat, her du ev welatê gidire geştyar û kesên wê welata han, neştecihên wê welata han hem ev li çanda yê guhdar dike lê guhdar dike, em jî guhdar dikin. Her du bandor dikin li hev guhdar dikin. Ev hev guhdarkirina û danûstendina hanê naskirineke fêmkirineke dixin nav mileta de û ev jî dibe amûreke ji amûrên yên aştiyane. Evaya bi giştî bandora wê em dikarin ramyarî bi vî awayî. bînin ziman. Ji xwe em dizanin di mehrecanên yên toreyê de yanî em karin bê ê çandî de di vî awayî dî bandoreke mezin e. Mehrecanên çê dibin gelek ji cîhanê dirin wan em bêjin wan mehrecanan wek mînake em bêjin ana me bînin ziman jî weke mehrecanên Nûrojê, Newrozê hem jî em bêjin mehrecanên yê li Brazîlyayê çê dibin li Îtalyayê çê dibin di cîhanê gelek welatên li deverên din dirin wan mehrecanan ev jî dibe bandora ku hevnaskirina miletan ew jî ji xwe dirya dikeve saya aştiyaneya a cîhanê. Ji xwe em dizanin ku cîhan ji xwe pêwîstiya wê na xwendekarên hêja pêwîstiya wan a bi aştiyane hene. Ev şerê ku tê kirin û ev pevçûna ku tê kirin giş neşfêmkirinê re ye. Neşfêmkirin çi tê? Her miletekî cuda cuda jiyan dike. Bi têkiliyan wan a ji xwe geşteyek ji wê jî aştiyane hem fêmkirin çên dibe. Ji bo bandorên civakî û çandî ji xwe em dizanin kesên ku dirê welatên din hem çanda xwe bi xwe re dibe hem jî çandên din ê wê welatê ku dirê jî nas dike. Her du alî bi hevdu bandor dikin, hem çanda xwe, dansandina xwe di çanda xwe tînî zimên hem jî çandê din nas dike. Ev jî em bêjin weke dibe ev bandoreke çandî ya civakî. Ji xwe çandên cuda ê bi awayî navendeke weke xweşikbûnê çê dibe di vî awayî. Ji xwe em dizanin weke mînak em bêjin di Kurdistanê de ji xwe cejna Nûrojê sersala Kurdî heye. Ji xwe gelek welatî ew cejna ku çê dibin cuda cuda li bajar û herêmên Kurdistanê çê dibin. Ji xwe cuda cuda Xwendekarên hêja cuda cuda milet û hem jî welatî ji cîhanê tên ji bo vê çandê bibînin, ji bo têkildarî vêna bin û fêm bikin ka tevlî vê cejnê bibin. Û ev jî dibe sedem ku miletê Kurd vî awayê weke ragihandinekê jê re mebestê xwe, armancê xwe bigihîne cîhanê jî vî awayê. Ji bo ke bandorên derdor û ekolojiyê, ji xwe em dizanin ku xweşikbedewbûna a xwezayê hem jî çand û civak jî ji xwe evaya xalên sereke ne yê geştiyê ne. Yanî geştiyarek tê ji bo wê bedewbûna hanê. Îcarê ev jîngeh, derdor hem jî geştiyar hev bandor dikin. Geştiyar gava li gorî çanda xwe ji bo qirêjbûnê, ji bo parastinê, Ji bo çawa danûstendinê bi civakê re, xwe dîtin di ser re yan jî xwe jê hespadin hevparî, hevparî di vî awayî de vê civakê bandor dike. Hem vê xwezayê bandor dike. Me got ji xwe divê ev geştiyar di vî awayî de hem parastina civak, çanda wê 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 welatî bike hem jî a derdorê divê biparêze. Hem jî geşt ew welatê bi xwe jî yanî xweşikbûna wê na bandorê geştiyar dike. Yanî welatê gogê paqij be ew miletê gog gihay ji paqijbûna welatê xwe be be Hebe, paqij bike, hay jê hebe, bêtir bandorê li geştyaran dike û em bêjin gokbên wî welatî û geştyariya xwe bikin û bedewbûn û çanda wê bibîn. Çi qêsî çanda wê na çandekî kûr be, çandekî mirovahî be, çi qêsî geştyara dikişîne. Lê di berevajî wêna de, di pêşketina pêşesaziyan de gelek welatê xelkê, welatê cîhanê xweşikbûna way, bedewbûna way cîha a xwezayê ji dest daye. Ji qirêjbûna a otomobîlan, ji şegmanan em bêjin, ji pîşesaziyan, tiştê davêjin avê, tiştên dihavên hewa qirêj bûye. Ev jî bandor kiriye ku geştyar lê kêm bibin û ev jî bandorî li aboriya wê jî kiriye di vî awayî de. Yanî em karin bi vî awayî evê waneya xwe a geşt û aborî bînin ziman. Ji xwe di vî awayî de me girîngiya geştê anî ziman hem jî Çi sedemên ku yan jî pêwîstî yan çi sedemên ku hene di welatekê de ku bandorê li giştîya din ku bên serdana wî welatî bikin hem jî bandora wê ya a giştî ya li aboriyê û hemû qadên a em bêjin aboriyê li civakê de. Di di vê di vêna de em tên dawiya waneya xwe xwendekarên hêja em bi hêvî ne ku hûn bi serkeftin we em mesûdek giyandibû we hem jî serkeftineke ji we re Di dawiya vê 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 sala vê salê re û em hêvî da dikin jî malbatê me yê xwendekaran ku alîkar bin derfetên yên cudakirinê ji xwendekar ji amade bikin û hem jî derfetên înternet û yên jî têkiliyê wêna ji bo karibin bişopînin û ji xwendina xwe bimînin di xêr û xweşî de.